Selamun Aleyküm evannu, az Murat. Eci Meryem. Eci Mirza. Emi îro deraqê feqîriyê de, dewlemendiyê de hinek gotinên pêşiyan bêjin kam dest pê bikin. Kûçik ji zengîna re dûv dilaqîne, ji feqîra re dirana diçirkîne. Are zenginan tim germe. Her tijare li havînê jî sare. Bila mirov deyindarê dewlemendan be, ne yê teze pêkatiyan be. Fakiri kirasekî jî êgire. Daveta mîran agir ketiye feqîran. Meriv heye dewletî meriv heye dewlet diye. Fakiri ji mirinê xirabtir e. Betalî û xuzanî mirov dixe her halî. Feqîr çûn xwe daliqînin, dîtin ku dewlemend li ba dibin. Bêrika feqîran valayê dilê wan tirce ye. Lê kalî, lê korî, mirin çêtir e ji feqîrî. Ê li ser xwe meyzêne pepûk e, ê li bin xwe meyzêne milûk e. Xizanê mêran kewtî dike. Belengaş çûne dizî, heyv li wan derketiye. Bêhna feqîriyê jî, bêhna zengîniyê jî hevdeh sala winda nabe. Hevalê bêrika vala tune ye. Bêşa maldaran avêtin ser feqîr û jaran. Kar ket bertîlan, gû ket feqîran. Malê dinê şêrin e. Çavê maldar û hêzdaran kor e. Çivîk digere li asîmanan ve dinişe li ser garisê xizanan. Malê pir êş û derd e. Merî devletî timî çavteng e. Di xizaniyê de mêş û mîh û mirîşkan xwedî bikin. Malê dinyayê ji roja reş rane. Dibe devlemend û pîroz be feqîr û te ji kuanî. Yê dewletî keremke malê, yê kesîf bimîne derê malê. Dibe tu çima xizane dibe ez nizanim. Hişansi feqîran re devera bû reqsê. Çavê însen ji mal têr nabe. Caw dibe kitan dev jî dibe derman. Malê dinê ev e. Agir berdê bîna kuzûr cênayê. Têlekî jê bikşîne hezar pîne wê jê bibarin. Çil her avî nikarin rûtekê bişêlînin. Erê evano gotinê me li vir xelas bû, heta wîdeoke dinê Eman emanetê xwe da bû. be.